Çiyayê Qerejdağê ye. Di demsala Kaşûnê de bi çand û kultura xwe mazûvaniya Rûdawê kir. Keç, xort, pîr û kal. Bi hev re di nav ahenga resentiya xwe de bi cil û bergên xwe yên Kurdî ku bi xwezaya wan re bûye yek xwe dişemitînin û demeke xweş derbas dikin. 4 sal ez dikim. Çend sale? 4 4 sale. 4 sal az xuşuş dikim. Profesyonelî didikî yan ji bo kê? Ne, boş bo keyfî dikim. Bavê min rêm da, min nizanî bû berê. Ha bavê te tu fêr. Bavê min rêm da. Erê, tu dema berf hebe her tim tên bê derê Kaşûnê dikî. Mêteb tatil bûye ez li dixwînim. Min got ez werim tatîla xwe bi welatê xwe bikim. Werim xulivre şûş kim. Erê. Yani salê derdorê Derê hatî. ji Erzurumê Ji hatine. Erzurum ji Erê. vir sar e. Erzurum pir sar e. Vir sartir Ji e. vir zartir e. Tu li wir fêr bû yan tu vir fêr bû? Li vir fêr bûm. Kaşûnê Erê. bê derê. Ev cil û bergê te ne sarin niha? Ne, ez xwe şûş dikim. Ha tu hareket. Germe. Hareketê Erê. dikî germe. Erê, erê, ez germe. Salane demsalên havîn û zivistanê bi sed hezaran geştiyar serdana Qerejdağa rihayê dikin ku tenê 6 kilometre ji Amedê dûr e û bilindahiya wê jî nêzîkî 2000 metre ye. Naylona legana xwe şûş dikir. Piştî va qayaxa çêbû, em bi wana ve xwe şûş dikin. Bi şiklê bav û kalan yanî bi gîyîma xwe ve. Navenda Kaşûnê ya Qerejdağê di sala 1999 de hatiye avakirin. Di demsala zivistanê de bi taybetî dawiya hefteyê rojane nêzîkî 5000 geştiyar bo Kaşûnê serdana vê navendê dikin.